Nêzî 3000 kesan ji eşîreta Zêbariyan ku çek jî bi wan re bû, li gundê Şerminê kom bûn û daxwaz kirin ku kujerê şoreşî bihête dadgehkirin. Wekî ew dibêjin, bêdeng nabin heya ku ew genc radestî me nehê kirin yan jî pêtiviye bihête bidarvekirin. Reza Zubêr, kesayetiyê eşîreta Zêbariyan daxuyaniyekê de dibêje ku me digel layenên peywendîdar axaftiye û bi kuj bigehîte sizayê xwe di heman dem de. Dibêje me bawerî bi dadgehan nîne. Wadeyê daye ku dê digel hikûmetê axivîn, digel karbedest axivîn. Ev gence heqê wî bezir nebît, ev tawanbaraş gete heqê xwe. Dadgeh tê razî nîne, dadgeh dê bi çi bibiryar, dadgeh dê texîr ket. Vê gavê Me divêt eweka ya hukmekê îdarî yanî bite kirin. Yanî vê muşkîlê em hez kin vê muşkîlê ragirin. Em rastê sehenî bigete heqê xwe yanî ew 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 tewamber tu bigete heqê xwe. Heke negete heqê xwe dê xirabtir bît. Yanî paşê dil destê me hemiya jî te derê. Li bal xwe jî ve kes û karên wî gencî dibêjin ew ji bo tolvekirinê li vêr kom bûne û pêtiviya ew genc bihête bidarvekirin û bigehî sizayê xwe. Du neferê dijî piştî birayê min yê kuştî destê xwe wê hatiye yê li ser şari'a neke careke dijî tiştekê dî hûr rî bidet. Lewma em daxwaz dikin zûtirîn dem ev kese li nav biçît. Çunkî birayê min ew wekû diyar li erkê xwe de bî. Wekû minesir li mabeyna hêzên pêşmerge û hêzên kenediya bi erk hatiye Dihokê şûl li wêrê li sera geracê seyarê li dene ber kêrka û bikujin debanca ez bijim xedreka mezin e. Belê me daxwaziya me ew e li hikûmetê û li îcaxa wan zûtirîn wext ev mirove bo me çareser bikin nexwe muşkîlatê mezin lê hêtin. Ji bal xwe jî ve Hêmin Silêman peyvdarê polîsên Dihokê daxuyaniyekê de ji bo NRT ragihand. Ku piştî 48 demjimêran ji xweveşartinê bi kujê wî gencê xwe radestî polîsan kiriye û li gorî yasayê dê serederî digel da hête kirin. Herwesa ji bo demê çend demjimêrekan jî rêya Roviya Dihok ji bal nerazîbûyan ve hat daxistin. Şoreş Seîd, ku rûniştvanê gundê Bamişmiş yê girêdayî qezaya Akrê ye, beriya çar rojan li Dihokê piştî dirûstbûna şeredevî digel gencekê din, Hate kuştin. Guhdar Zêbarî, NRT, Gundê Şermin li qezaya Akrê.